Salvegera fermana 2014 li Şengalê nêz dibe, dayikên ku wê demê hazir bûn behsa êrişên qirêj dikin. Dayê Şêrîna jî yek ji wan dayikên ku kezeba wê di fermanê de şewitî, kurê wê di fermanê de şehîd bû. Dayê Şêrîna dibêje dema kurê wê birîndar bû hevalan ew derman kirin. Lê tevî wê jî û ji ber birîna wî ya giran şehîd bû. Her wiha anî ziman ku heta ew sax bin ew ê tu carî rojên fermanê ji bîr nekin. Roja fermanê sibehî min ji vir çûne ber Şêx Hesen. Mala me li Til Uzêr rast li vê qesdê de bû. Kurê me em xelas kirin, ev ê şehîd bûyî. Ev cînar hemû birine ber Şêx Hesen bi terempêlê hemû xwarin kirin, hemû av kirin. Em duwanzdeh roja li wir bûn. Em bi nêvan goran li wan miriyarên divistin. Em ne nivistin, em dî bin. Axirî em hane dêre bûnê. Kurê me û mamê xwe vegeriyan. Lê bû şêv, kurê min birîndar bû. Heta saet 12 li ba hevala bû, birînê wî derman kirin, terempêla xwe anîne ber mezargeha Şêv li Qasim gor kirin. Û me gelek rezîlî dî. 12 roja me, me darik komit kirin û me ser sîlkê dane zarokên xwe re dipar, hemû dibû dixan. Mala me çû mîratê, me malê hev qasê dîtin bir serê me de mar. Xwedê me gelek rezîlî dî û hemdele ji Xwedê me em nekene destê DAIŞ hemdele ji Xwedê. Ez çiya em çûn Sûrî re, em li Sûrî re çûn wela hil edîm em şerlişî bûn wextê çû bana ket bana nêv koma DAIŞ de yekê hat got mala we çû bîratê bi DAIŞ nû caka dî kurê min zivirandiye û em berû Sûrî çûne. Ah wî te re pêl dajot. Wa guna nas nedikir toz û telaz bû hingî xelkî wiha qase toz bû. Hemû tilmizê diavêtî, hemû keras û tiştê zaroka diavêtî. Êrîş hate me bi ser raxa şarê ev kurik hate kuştin dû pesêt xwe bi gune. Qa li vir ket û qol li cêr re derket. Da koka wî dest û çavê wî şoştin, qemîskê wî xwîn bû, jê kir gozî sax im, birîna germ bû. Rebbil Alemîn nebû saetekê û ruhê jî kişiya. Wî ji birçat ketin mirê, ji tîna ketin mirê. Çawa me nayî bî Xwedê me dîtin. Lebiya me şehîdên me mafê wan winda nebî. Em cakê îdekê destek cil derêxin em çê ser gora wan. Em ev divê. Her ew çûn. Ew ji kî caniya xwe çûn me divê mafê wan hebî. Ay wele ji vê sibê de çavê min ziwa nebûne ji girî ez berim bayî re. Ew ê tî min dîtin kela girî da ser min. Ev xwe deştîna darî min a gava diyê kes bû. Eştîna nikarî rê bidake daka wî digote bavê ka avekê got Xwedê av nîne. A roja em a rojê min direvîn av nebû ser ev derîka bû derîkê arsê û pa û parîkê nên kirine dêr de çîqo çîqo de hema nemirî. Li roja ew ê roja fermanê bû roja reş û kete malên me hema dûrî vanên mayî. A li heta em bi sax in û serê xwe danîne ser axa zamana.